داخویانیش بۆ ڕایە گشتی 24 ساڵن لەسەر کۆمپلۆیە ناونەتەوەییە کو ساڵە 1990 de بوو سەدەما گرتنا ڕێبەرێ گەلێ کورد عەبدەڵڵا ئۆجەلان دەرباس بوو. ئەف کۆمپلۆیە نەتەنێ لە دژی ڕێبەرتی پێک هات لێبەلێ di şexsê rêber Öcalan de xwestin tevgera azadiyê gelên Kurd û vîna azad a ku li rojhilata navîn derketiya holê û li pêşiya bercewendiyên sîstema desthilatdar û hêzên hegemon bûye asteng ji holê rakên. Da ku rojhilata navîn sed saleke din di tariyê de bihêlin û li rojhilata navîn projeyên xwe pêk bînin. Hêzên emperyalîst dizanin ku di vê sed salê de sala bê de li pêşiya projeya wan a rojhilata navîn a mezin tenê felsefeya rêber Abdullah Öcalan dibe asteng. Dîlgirtina rêbertî pêngava yekemîn a komployê bû û piştre radestî Tirkiye hate kirin. Tirkiye di vê komployê de rola bekçî leyîst ji ber ku Tirkiye bi xwe bekçiya van hêzên hegemonîk e. Sîstema kapitalîst a ku li dijî fikir û ramanê rêber Apoye ku banga wekheviyê azadiya gelan û azadiya jin dike bi pergala îmrariyê re tecrîdek tund û bêhiqûqî dimeşîne. Bi hemû rêbazên qirêj hewl dide vê felsefeya ku îro li hemû cîhanê belav dibe ji holê rake. Qirkirina siyasî ya ku bi taybetî li îmrariyê tê meşandin li derveyî hemû hiqûqên navneteweyî û li dijî hemû pîvanên mirovahiyê ye. Dixwazin mifteya çareseriyê ya azadiya gelan a ku azadiya fîzîkî ya rêber Apo de ya tune bikin. Ji bo vê jî ev komplo pêk anîn û heta îro ango 24 salên komplo bi awayên cuda berdewam dike. Bi astankirina hevdîtinên rêbertî yên bi malbat û barêzeran re û kontrolkirina sibîtî dixwazin pînanên xwe bi cih bînin û bi her cûreyê rêbazên qirêj re nedin ku ti agahî derbarê rewşa rêbertî derkeve holê. Girêdayî wê ev zêdetire ji 22 mehan hevdîtin bi rêbertî re çênabe û derbarê wê de tu agahî nayên dîtin. Lewma jî tirsa wê yekê heye ku jiyana rêbertî di metirsiyê de ye. Ji ber vê yekê em weke kongresdar gelê Kurd û hemû gelên herêmê van lîstikên navneteweyî yên ku bi me re têne lîstin ku rêberê me weke girtiyekî siyasî digirin û nahêlin agahî derbarî wî de bighêje raya giştî em red dikin her wiha em bilpêkirina mafên mirovan di şexsê rêbertî de û rêbazên li derveyî mirovahiyê ku têne meşandin bi tundî şermezar dikin. Çi qas em bi êş û azaran re rûbirû bimînin jî em tu carî rêberê xwe tenê nahêlin. Hemberî her cûreyên komployê bi rihê apogerî em nahêlin agir li dora rêbertî vemre. Em ê ji her demî zêdetir bi dirûşmeya kes nikare roja me tarî bike tê bikujin li ber xwe bidin û komployê vala derxin. Di dawiyê de em bang li sibîtî dikin ku er ku berpirsyariyên xwe bi cih bîne û derbarê rewşa rêbertî de agahî ragihîne û zextê bike da ku malbat û parêzeran destûr bigirin ku lezgîn bi rêbertî re hevdîtin pêk bînin. Bi servan esasan çalakiya kampanya me ya ji bo azadiya rêber Apoya fîzîkî û hane. Di çarê meha Şibatê de dest pê dike bi daxuyaniyekê fermî û bi tevlîbûna sed endamî jî tevahî komîte û partî û saziyên jin tê de cihên xwe digire. Di 3 Şibatê de panelek li ser çima jiyan bê serok nabe ji milê Hilala Zêrîn ve têrêxistin kirin. Di 5 Şibatê de heta 10 Şibatê ji gund komîn navçe û saziyan destpêkirin dayîna semîneran li ser armanc û wateya komployê. Di 4 Şibatê de pêşengitiya Meclisa Malbatê Şehîdan rêxistinskirina panêlekê li ser azadiya rêber Apo. Di 10 Şibatê de ji milê mekteba jin ya PYD de formek jin têl darxistin. Bi tensîqa li gel Meclisa Malbatên Şehîdan erdkirina sûretên rêbertî li ser jînerîkên tevahiya navçeyan. Rêxistinskirina pêşengehekê ji bo sûretên rêbertî. Rêxistinskirina pêşengehekê ji sûretên rêbertî ji berhemên zarokan bi tensîqa bi komîteya zarokan re.
هفت جمله کمیته راگهاندنه و رپورتاج بدایک و جنین کو ریبر اپورا هفدیتن چکر بون و ریبرتی دیت بون. هشت دبن سلوگان آزادی ریبر اپ و آزادی مروحیه آزادی ریبر اپ و آزادی جنه لدار خستنا مشان لتواهی نافچیان. هر واحد دبن عین سلوگان دار خستن کرنا مشن مرکزی د 15 شباط در لکانتون قامشلو حسکه هرم افرات شهبه و حلب. د 14 شباط در راگهاندنا کمپانیا هاشتاگ لسر تورن جواکی جمله مجلس مدیا دیجیتال با. ده شاندنا نامه درباره کومبلو ده جسبی تیرا دریا ایمیل ده. ده دست بکرنا کمپانیا در چاندن جمله کمیته اکولوژی و مجلس کنگرستار 4 ماه 2023. به سراغ جیان نابه، به سراغ جیان